Firyal Ehmed e, ez ji bajarê Kobanê me, temenê min 23 ye û ez keptina tîma Hîlalê ya Qamişlo me. Bi xwe jî şahidê eşîa min re ye, lê ez bi şahidê xwe kar nakim niha, ji ber ku ez dibêjim hîn em niha gênc in, ez ê bi riyada bilîzim, piştre bi kengî bê merî kane şahidê xwe tewzîf bibe. Xwe ez birakî min tecawî heye xort e. Ez çûçik bûm zarê apê min keçik tine ne bi emrê min de cîranê me keçik tine bi emrê min de ez ji barê dibim xorta re bilîzim bi xwe birayê min jî tecawî ye ez wî em bi hev re dilîstin. Fe destpêkê de dizanî xort gelkî topê hez dikin pir topê dilîzin. Fe me li kolanê Kobanê me top dilîst ez bi xwe ji acizbûnê ji melelê min bi we re dilîst lê piştre hêdî hêdî bû hezkirin. Her tim min bi we re kolanê Kobanê dilîst ez û xortan kurê apê xwe birayê xwe yê têcawî me kolanê Kobanê dilîst. Lê piştre 2017 me dibistanê me tîmek xwe çêkir ji bo ser astê dibistanan li Kobanê em bilîzin. Fem xwe tîmek xwe çêkir ez bûm kaptenê tîmê û me ser asta medreseyê Kobanê me lîst û em bûn ê yekemîn û ez bi xwe wê demê ez bûm hedafê dewrî. Lê piştra min birayê xwe re got ê tîcawî min got çira min derbî te yanî ji me re tîmeke keçika çênake yanî madem ew xwe meleba xwe jî heye min got bira tîmeke keçika jî me re çê bike û me jî perwerde bike yanî yanî em her tim xorta re dilîzim li kolanê Kobanê dilîzim ez dixwazim yanî tîmê keçika li Kobanê jî hebe yanî pêşketiyekî winî li Kobanê jî hebe. Fa min min derbê birayê xwe dît min pê re got min got ino tu Ma perwerde bikî ez jî ji te re keçika bînim em ê bilîzin. Got tamam. Got tu keçika kom bike ê tu zanî êno komkirina keçikan gelkî zehmet e li Kobanî. Tu zanî mentîqa Kobanê eşaîrî ye. Ev lebê topê leba xortan e ne a keçikan e. Yanî nahêlin yanî. Fa min got ne mişkil e ez çend hevalê min hene ê dibistanê yanî ê hanî me tîme dibistane lîstî û çend keçikê metka me hene. Min got em ê hevdu kom bikin em ê tîmeke xwe ava bikin li Kobanê. Me tîmeke xwe ava kir li Kobanê lê her dem çend hevalê me kêm dibûn. Her ku em diçûn perwerdeyê çend heval kêm dibûn. Me dipirsî hevalê xwe çi manên? Got ehlê wê nêlin. Me got baş em herin mala wan binê mişkile çi ye yanî. Em diçûn bavê wê digot ino ê pişra we lîst hûn ê bibin çi? Yanî pişra hûn ê bibin çi? Ê ne lazim e ku tu bibî çi ya tu nebî tiştek. Westê min melabê ez kêfxweş dibim yanî ez vê kêfxweşbûnê xwe ez nadim malê dinê yanî yanî heta ku ez li Kobanê tenê bimînim Kobanê bilîzim lê bes ez têm melabê ez kêfxweş dibim yanî ne lazim e em bibin tiştek yanî em ser kevin ew bibin Madem ez têm dilîzim ez kêfxweş dibim ev kêfxweşbûna min tenê ji bo min bes e. Ew jî wergayîn e. Ew dixwazin bilîzin kêfxweş bibin. Dema em hevalê hev hevdê dibînin em melebê kêfxweş dibin. Em bi hev re heneka dikin ew dikin. Ev tenê ne besî çi ye yanî. Lê me li Kobanê me tîma xwe ava kir em salekê me perwerde dibûn ti tîm tune bû em bara bilîzin. Ji ber ku li Kobanê me bi zorê ev tîm çêkirin. Yanî ti tîme din tune ne ku em bara bilîzin. Lê piştre hêdî hêdî yanî bela bû ev tîmê keçika li Kobanê bela bû bû çend tîp yanî ez xwe min destpêkê de yanî. Lîska keçikan ya topê min min pêş a kir li Kobanê pêş pêşxist yanî li Kobanê. Fa piştî ez Kobanê derketim dîsa ew tîmê anê hemû ava bûn û hemû vegeriyan. Ji ber ku ji aliyê îtîhadê pir îhtîmam tune ye. Yani ne wek li alî Cezîrê yani niha li wek Cezîrê ez dibînim mesela tîmê keçikan diçin ser asta Sûrî şarik dikin lê li Kobanê pir îhtîmam tune ye pir miderbê xwe îhtîmam yani keçikan tune ye perwerdeyê wan yani tiştekî nîzamî tune xwe vê dawî jî ti tîm li Kobanê neman yani dema ez li Kobanê ev tîm ava kir tîma xwe piştra piştî salekê tîm zêde bûn em bûn heşt tîm li ser Kobanê yani asta Kobanê Lê piştî ez ji Kobanê derketim îhtîmamê min û min li wê derê nelîst dîsa tîmê me xiraba bûn yanî. Niha dîs tîm Kobanê tune ne. 2017 min derbekî me Qamişlo hat Kapten Reşo hat min derbê me re şor kir got ez laib ji min geregin got ez ê herim ser asta Cezîrê muşareke bikim û ser asta Sûriyê em ê muşareke bikin laibê baş me geregin min derbê min got were got tîma me heye got bira nav hev da bilîzin Binê kîjanî tîmê wê kîja laibê mistewê wê diecibînî tê wê bi xwe re bibî. Ê nav hemûan de lîska me eciban bi rastî yanî ez biçûkanî dilîzim û nav xortan de wenî yanî lîska min baş e. Fe min ez hatin cem me malê hatin cem me malê got em ê keçika we bi xwe re bibin. Ciya min got ku çito keçika bi xwe re bibin em hîn we nas nakin hîn îro hûn hatine yanî em nizanin hûn kî ne. Bavê min got na bira herê. Got madam ew jê hez dike bo jî firseta wê ye fe bira herê. Yanî bavê min negot ev xerîb bin ev tiştek bavê min bawerî xwe bi me hebû û dît ev firseta bin e got bira herê. Yanî ji bo vê tiştî yanî ez vî alî de yanî gelkî şansê min heye yanî bavê min pêş min girt ne wek bavê ê din got wê pişra bibin çi yanî bavê min baweriya xwe bi me hebû ez derbasî Cezîrê bûm dewrî ewel car bi ser mistewa Cezîrê min tîma xwe Qamişlo re muşareke kir ez hedafê dewrî derketim bi resîdê 20 golan Lê piştre jî em 2020 em çûn Nadî Amûdê re me muşareke kir ser asta Sûrî. Me em bûne ya yekemîn ser asta Sûrî ewel car yanî dewrî ser asta Sûrî yeka çika çê dibe û ewel tîm ku rebihê jî tîma me Kurmanca ya Amûdê. Sala din em xwe bûr re muşareke kir. Teba em xwe Ferîqê me ê Qamişlo ye, merkez Qamişlo ye. Lê ti ferîqê me yanî nadî me murexis ser mistewa Sûrî tune. Ji bo wilo em diçûne tîma Amûdê, em diçûne tîma Xabûr. Elmuhim ê me em ser asta Sûrî muşareke bikin. Me tîma Amûdê encam anî em bûne yekemîn. Piştre tîma Xabûr dîsa me muşareke kir sala din em bûne yekemîn ser mistewa Sûrî. Me got çima em tîmeke xwe navê xwe çênakin, tîmeke xwe çêbikin em çima herin vî tîmê vê salê herin vî tîmê em ê dorê vî tîmê re bin heta dawî yanî. Me tîma Hîlal ava kir, Hîlala me zêrîn. Me 2022 de ava kir. Me cara yekê muşareke kir bi navê Hîlal em ya yekemîn derketin. Him seyîdat, him naşiat, him waîdat yanî encamekî gelkî baş me da û yanî navê Hîlal me Sala ewel çito me çêkir, me fewren navê wî jî ser asta Sûrî bela kir yanî bi encamê hanî me çêkir. Sala din dîsa em ser mistewa Sûrî derketin ya yekîm bi Hîlal re û sala din dîsa em sala sisiyan sala sisiyan em ser hev tîma Hîlal re derkevin. Yanî ez xwe pêş dewrî ser mistewa Sûrî min re hene li sisê bi Hîlal re ne, yek bi Amûdê re û yek bi Xabûr re ye. Teb'en ser asta Cezîre jî ez muşareke dikim bi Nadî Asayîşê re. Em her her sal em serkeftî derdikevin yanî her sal yê yekê mîn derdikevin. Yanî ti cara ser asta Cezîrê em nebûne ya duan. Yanî tîma me asayîşê gelkî xort e û her sal em dibin yekemîn yanî him ser asta Cezîrê him ser asta Sûrî. Îsal vê sala dawî kî serkeftî bibe bê yek ê ya yekemîn ser asta Sûrî wê eywa herê Rojavayê Asya muşareke bike. Fatîma me Hîlal bû ya yekemîn. Em niha em ê xwe hazir bikin piştî îdê ku em perwerdeyê xwe dest pê bikin. Ji bo meha heştan em ê ser asta Asya em ê muşareke bikin bi tîmê Ereb re yanî ê dewletê mesela Urdunê re Suîdî re kî bûye yekemîn ser bistewa va dewletan. Wê me ra bilîzê. Li Urdunê wê va bitûla werê çêkirin. Destpêkê de ez ketim sporê wek min gotî melel bû. Xwe ji bo melelê min bişkê min birayê xwe re wan min futbol dilîst. Lê hêdî hêdî bû hezkirin. Fenha spor ji bo min mesela ez têm melabê kêfxweşiyê mesela ez ez bi dema ez têm melabê ehsas dikim muşkileyê me tiştê min gîj bala min darin ez kêfxweş dibim bes bi xwe û bi hevalê xwe re. Gelek zehmetî me kişandin ser sporê de. Destpêkê de aliyê min min naqeba xwendinê û sporê tişkî zehmet bû heta min tewazin çêkir. Gelek caran navê min hat muntexeb ke ji bo xwendinê min nikaribû biçiya. Ez zehmetiyeke min din rê rê dûr e neqeba Kobanê û Qamişlo. Carna hebû ez nefsê rêj ez digihîştim Qamişlo fewren li melebê min cilê xwe diğeyrand û ez diketim maçê. Nefsê roj piştî min xelas dikir ez dîsa vedigeriyam ji bo çi bilehiqim xwendina xwe. Fena elhemdulillah ez xericîm jî. Em karin bêjin doktorê eşya me lê ez bi şehada xwe naşixulim. Ez heta piştî sporê ino pişkî dûrê kevim ez ê pişt re dest bi tewzîfê bikim. Yanî niha ji xwe re dilîzim madem siheta min karê ez xwe re dilîzim. Tedî rewşa dawî li Rojava xerab bû. Vê sala dawî me kê şer nekire ser asta Sûrî, xeterî hebû li ser rê. Hevalê me Qamişlo nikaribû biçin Şam, xeter bû û Kobanê ji dûrbêçkirî bû, ez li Kobanê bûm. Yanî xeter hebû ku ez derkevim Şam. Lê dîsa îrada me xort bû, me dixwest em vê rewşê de em kêfxweşiyekê têxin dilê gelê Kurd, yanî bi taybet xelkê Rojava. Fe ez Kobanê dûrbêçkirî bû lê dîsa min karibû ino ez derbasî Heleb bibim, ji Heleb derbasî Şam bibim. Hevalê me li vê derê Qamişlo derketin Şam pir zehmetî di rê de hebû, xeterî rê de hebû. Hindek hevalê me xwedê wê nehiştin herê, digot xeterî heye. Lê dîsa hêdî hêdî me hevdu kom kir. Me dixwest ino armancê me çi em vê rewşê de kêfxweşiyekê têxin dilê xelkê Rojava. Me dixwest ino em pêş wan jî bikin ino binêrin em vê derê me tune dikin lê em Kurd hene yanî em hûn çiqas ew bikin em nikarin me tune bikin yanî em hûn vê derê êrîşî me dikin em li em stranê xwe Kurdî pê dixin em şalê xwe Kurdî radikin em reqsa xwe Kurdî dikin û em serkeftina xwe bi Kurdî dikin. Armanca me ev bû ino heta vê rewşê de me dixwest ino dîsa em pêş wan bikin ino binêrin hûn kes nikarin Kurda tune bikin. Û me dixwest ino dilê gelê xwe jî xweş bikin yani. çend rojan em ê dest bi perwerdê bikin ji bo hezretî xwe Xerb Asya re bikin. Wek tu zanin ino tîma Hîlal yekemîn ser asta Sûrî derket. Kîjan tîma yekemîn ser asta Sûrî derkeve jê re heq dike ku ser Rojavayê Asyayê muşareke bike. Tîmê hanê Siûdiyê ji Urdun ê yekemîn derket ser van bajarana. Em ê wan re bilîzin. Bi rastî mistewa wan gelkî baş e û hûn zanin gok li wê derê mesela riyada wê derê gelkî pêşketiye. Fe em jî perwerde ji me lazim e. Em em jî qesir nakin yanî em her tim em muşarekekê ji butûlê dikin mesela li ser mistewa Sûrî bê li Cezîrê bê her maçekî me hebe em girîngî didin êkê yanî em ehemiyê didin êkê yanî em dema em dişarikînin dewrêkî em naxwazin ew bes me lîst na em dixwazin tim encam bînin. Fa vê carê di meh pêşiya me hene. Meha heştan wê dest pê bike. Di meh pêşiya me hene em dixwazin eno vê mehan de xwe pêş bixin û ji bo em armancekî xweş li wê derê bidin. Û wek me Şam cilê xwe bi stranê xwe kurdî pêş wan kir, em ê li derveyî Sûriyê jî vî tiştî pêş xelkê bikin. Ev sûret sala dua me ser asta Sûrî bir. Ev sûret li Şamê ye. Piştî tetwîcê ye. Ev ez im, kaptenê ferîqê. Teba ev jî ferîqa me, ma kewadirê me. Ev gelek keçikê nav me de hene, Dirzî ne, Elewî ne, Mesîhî ne. Em jî keçikê Kurd in. Lê ti cara me wenî nefikirî, her tim hezkirin hebû. Ev tîm pêş ket ji ber ku hezkirin hebû. Ji ber ku niyeta me safî bû tijayê hev, ji ber ku dilê me li ser hev bû. Erê em perwerda de ji teebîn me xwe bi ser xist, lê ku dilê me ne ser hev ba ev serkeftina nedihat. Ev tîm sê salina ser hev tînê bitûlê, ev ji bo ku dilê wan ser hev e. Hezkirina neqeba me ye. Ev tîm ji bo wilo serkeftî. Ez wek dibînim ino li Cezîrê riyada pêşketiye ez bi hêvî me li Kobanê jî pêşketî ke. Ji ber ku yeke wek min li Kobanê derket bikûn wek min hîn hene li Kobanê. Ez bi hêvî me Îtîhadê Kobanê jî ehemî bide aliyê riyadî jinan. Û her car min digot me dixwast her tim digot armancê te çi ye tu dixwazî kurdî min tim digot derveyî Kobanê bilîzim me derveyî Kobanê lîst me derveyî Qamişlo bilîzim me çû Şam lîst niha em ê derveyî Sûriyê bilîzin em bi hêvî ne her tim mesela kêfxweşî bê bi xwe gelek tîma Amed Spor hez dikim û ez dişopînim jî. Wek tîma Amed Sport kêfxweşî xiste dilê me Kurdan hemûan. Înşela em tîma me Hîlal eya keç em ê kêfxweşî têxin dilê Kurdan.